Belê diçin gundê Sêgira yê bi ser devera Dêrikê ve Ehmed Dêrikî bi rêya telîfonê bi me re ye. Dem baş. Dem baş xwişka min. Belê Ehmed, wirdekariyên girtina van ciwanan li cem te çi ne? Bi doh saet çarê êvarê saet çar êvarê amê wan hat li cem wan çûn gundê Tapkê blok bi ji vegerê esayîşa Girzîro ew girtin ji bo leşkeriya neçar. Belê niha ew li ku dê ne? Ew niha li navenda Girzîro ne, li ketîba Girzîro ne ji bo perwerdê. Niha li Rojava bijin li gundê derdora Dêrikê yan li deverê hemûyî xort çawa tên girtin? Tenê li ser rêgira yan PYD çê wan ji mala derdixe? Na, ew ji mala dernaxin. Ew li ser hadisê esayîşê ewa digirin. Tenê yê di derdikevê tên girtin. Yê derkevin tê girtin. Kes nikare her bajar e. Kes nikare yek nexweş bikev nikare here. Yek musîbet çêbe nikare here. Belê ji gundê we heta niha çend xort hatine girtin? Ji gundê we ev her du xort tenê hatine girtin. Bi giştî li gundê derdora we çend xort hatine girtin? Li hemû gunda hatine girtin. Belax çoye ji hemû gunda re illa sêgir e. Belê kes û karên va xorta çi çi tişt nekirin yanî berê xwe nedane esayîşê negotin çima we birine. Her dayika herdoga îro çûn li cem wa. Herdo nexweş in. Dayika Welîd seratanê sebî pê re ye û dayika Mehmûd Ez li qelbiyê pê re ye, sikerî pê re ye, her du bi Xwedê halê we rewşa we gelek nexweş e. Çon got em em nadin heta leşkerî heta piştî şeş mehê dîte em ê nîva berdin. Belê. Ehmed Dêrik ji gundê Sêgira te bi me re bûyî gelek spas.